Tabloyê min giş ser Efrînê ne. Ew êşê ku piştî dagirkiriyê min çêkir. Tabloyê min bêtir medresa tabîrî hinek wehşiyet jî rengên germ pir germ û rengên sar jî tê de hene. Kontrastek tê de heye yanî ew kontrast ji ber ew halê ku însan jiyan dike ne qebûlikê ji tiştê ku çêdibe ji şer û hêvî, xewn, êş. Lê bêtir jî min xwest ino di tabloyê xwe de hinek ji alên xweşikbûnê bajarê xwe jî, xweşikbûnê ew cilên kurdî, xweşikbûnê dar û zeytûnên Efrînê, xweşikbûnê ew hezkirinê ku miletê ku li derê jiyan dikir, dandin û standinê xwe şê em bibîn. Yanî şêweyê ku însan tê de jiyan dikir, şêweyê ku tê de hezkirin, evîn çawa bû. Û hêvî dikim ku li dilê her Efrîniyek bê ku ew xewn û xeyalên her Efrîniyekî, her rojavayekî ku îro min bi xwe re rakir anî Hewlêrê afirand. خۆشحاڵین کە پێشانگایەکە لە گەلەری ئێمە کرایتەوە کە بێگومان لەلایەن پەیمانگەی گۆتەی ئەڵمانی و سێف گەلەری و فرێمینگ لە پرۆژەی هێلان ئەو نمایشەمان کردیە. کارەکانی بێریڤان بەڕاستی یعنی وای لێکرد کە ئەمە بڕۆینە ڕۆژئاوا بۆ ئەوەی بزانین کە چ گوزارش دەکرێت. تابلۆیەکان گوزارش لە کارەسات و نەهامەتی خەڵکی مەی ڕۆژئاوا لە بەکارهینانی ئەو ڕەنگانە و ئەو تەکنیکەی کە بەکاری هینایە بەڕاستی توانی پەیامەکی خۆی بگەینی و هەمیشە هونەر پەیامەکی بەرزی هەیە، پەیامەکی زۆر مرۆڤایەتی هەیە. Rengê wê jî rengê xaka wê ne, rengê erda wê ne, siruşta Efrîn, çiyayê Efrîn e, darê Efrîn e. Gelekî xweş bû dîtina min wê li vê dekê li Hewlêr demekin di rastî hat vê dekê û kêfxweşbûna min zêdetir bû jî dema ku min dît ev pêşengeh li vê dekê li dar e.